Piştî ku Yekeniyên Parastina Gel YPG di 26 î Kanûna sala 2015 de Kobanî rizgar kirin û piştî şeş mehan di 15 î Hezîrana sala 2015 de Girê Spî ji çekdarên DAIŞê rizgar kirin. Çekdarên DAIŞê xwestin întîqama xwe rakin û hejmarek ji çekdarên DAIŞê di 25 î Hezîranê de ketin nav bajarê Kobanî û komkujiyek pêk anîn. Komkujiya Hezîranê li hundirî bajarê Kobanê sê rojan dewam kir. Di encam de hêzên YPG'ê karîbûn bajar vegerandana bin kontrola xwe û 122 çekdarên DAIŞê hatin kuştin. Di van her sê rojan de çekdarên DAIŞê 252 welatiyên Kobanî bi awakî ne însanî kuştin. Ji wan 64 jin û 35 jî ji kuştiyan zarok bûn. Rabûne sihûra, me sihûrê xwe xwar, me nimê xwe kir, em ketine cî xwe. Anê gimniyak bi bajîr gişkî ket, himinî vê ket, em derketin me got çi ye? Ser serî me re wanî ar, ser serî me re darê, wanî darê ew tê, dibî pîç li ber me dikeve, li ber serî me dikeve. Û cîranê me jî hinekan ciyana xwe ji dest da, du xortan û keçikeke bû yanî yeke nû zewicî bû. Bi boneya salvegera yekemîn a komkujiya Hezîranê de Dengê Amerîka hevpeyvînên taybet bi malbatên qurbaniya wê komkujiyê re amade kir. Malbatan bi keser û êş di axaftinên xwe de komkujî bi bîr dianîn. Sewsen Mihêmîd ji malbateke ku heşt kes ji wan di komkujiyê de hatin kuştin. Sewsen di axaftina xwe de bîranînên wê bûyerê ji me re vegotin. Careke bavê xezîrê min gî xûne bû kurê min mir. Got kurê min mir ez riviyo me ser min dî dî vî erdê de. Got min teqle kir min dî mirî. Erê ber çavê me hîna ser hikmet de hîna sekîn me min dî qisma min riviyo got were va jî mir. Hîna em wergo li ser xaltiya min hat got were zû fayix rakin got qurşîn lê ketê got xûn darê were rakin dê min rakin. Yek Şêrzad e yek Hemed yek Evdellah. Bo pismamê min e. Di dijî apê min yek Cehfo yek Foyiq e. Her wiha Fata Hewê dayika Erselan Bekir ê ku çekdarên DAIŞ'ê ew hevjîna wî li ser rêkê girtin û kuştin û sê zarokên wî sêwî man. Bîranînên wê komkujê bi hizrîng bi bîr tîne. Kurê min û bûkê min va min got kuştin. Li mîtor siwar bûm çûn şar'ê derê hanê şar'ê min got li wir kuştin. Kî tê min got ser va zarê min da digrî, kî tê ser va zarê min da digrî min got. Ma bira xwaziya va zilman nata min û kurê min, na malxwê min tune. Min ez niha wesetiyê xwe bi cîranan dikim. Ez li hêviya vî kurkî çûkim kê vê hewşê zep bike ye bê va bavê min e şûna bavê min rûniştî, ez şûna bavê xwe rûniştime. Ez kê vê qîzkê çi bikim, a sêwî ne. Bûne kuçkê argûnan e, her hineka hinek birî çûyê ye. Piştî salekê li ser bûyera komkujiyê re şîniyên Kobanê li ser goristana cangoriyên komkujiya Hezîranê civiyan û di dilê her yekî de xem û êşa komkujiyê ji nû ve vejîn dibe bi hêviya welatekî bê kuştin û jiyaneke bi aştî. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.